Navê min Aqlîme, paşnava min Hanas. Ez li gundê Kerwesê sala 1962 ya de hatime dinê. Jiyana min, zaroktiya min, ez ê bêjim min nedî, ez zarok bûm zewicîm. Ez 15 salî zewicîm, sal 1977 meha 11, dawiya meha 11 de ez zewicîm. Ez çûm gundê Bamitinê. Ez sêwî mezin bûm, qet bavê min nayê bîra min, min bavê xwe nedî. Ez hê bi niga neçûme, bavê min rehmet kiriye. Dayika me, dayika me ji me re hem bav bû hem dê bû. Em dehê zarûyê dayika xwe bûn. Em pênc qîz bûn, pênc law bûn. Dema kî min dî. Wekî din zî diya min 14 zikanî bû, 14 hebanî bûn yanî. Ez gegîştimê em pênc keç bûn, pênc zî law bûn, mêr bûn yanî. Pay wî da zî Yanî sal zî 1977 de ez 15 salî ez zewicîm îşte. Ez çûm gundekî din ê ew zî gundê Licê ye. Li gundê Licê bûm zaten Kerwas zî gundê Licê ye. Ez çûm li wê zewicîm qîzam. Ew zî em li wê bûn ji xwe re me debara xwe dikirin. Me bi heywana debara xwe dikirin. Baş bû gundê me xweş bû. Av û axa me xweş e. Me li wir jiyan dikirin. Ez mesela gund ara me de çar gund hebûn. Yanî berê bi ewkî nebû yanî em bêjin mezinê me re bêje temam temam bû yanî me ew kir me nedigotin kî eva ya ê eva ya na ewa bû yanî. Piştî ez zewicîm zî jiyana min çawa derbas bû qîza me heywana xwedî dikir me bamî titûn dajotin. Em ser av û axa xwe bûn, em li gundê xwe bûn. Yanî baş bû, me bi me bihîştana av ba me bû, axa me bû, baş bû. Tamam pirsgirêk hebûn zaten ez ê ji qîza xwe re bêjim em bonakî jin in zilma zilam li ser me hebû. Yanî wê zilmê me dîtiye, ez werim bêjim min nedîtiye, min dîtiye, min pir dîtiye. Me pirê ge pir dîtiye yanî. Me derbas dikirin. Mezinê me digotin meriv ji xwe derbas dike, me derbas dikirin yanî. Zarokê min çêbûn sal 1978 de dî zarokê min çêbû lawikekî min Xwedê da çêbû meha deha da. Ewa berdewam kir. Heşt zargê min çêbûn. Heşt heft zargê min çêbûn. Niha zî keçikake min heye, çar lawikê min hene. Di lawikê min keçikake min rehmet kirin. Bi lawikê min ê ge pêşî rehmet kir sorik hebûn. Pênc salî bû min pênc sal xwedî kir. Bi sorka mir em li çolê bûn, rê tune bûn, dirb tune bûn, berf bû, baran bû. Belakî bi serê me de hatibû. Bavê wî apê wî ne li malê bûn. Nexweş bû, me nikaribû baniyana. Heta min hanî gihanda Amedê. Ez bi qûnaxa bi rê ve hatim. Ez em bi hespê hatin ser pişta hespê. Zarokekî min berka min dabû 20 rojî bû. 20 rojî bû berka min dabû. Ew jî pênc saliyê min li ser pişta hespê me. Em hatin gundekî, em ew şev li wê man, ji wê em hatin em li Licê man. Şevek zî em li Licê man. Dema min lawikê xwe li Licê bir doxtor, Got nesekinîne bibe doxtor bigîne Diyarbekir. Ew şev zî em li Licê man îmkan tune bûn, feqîrî bû, bavê wî ne li vir bû di hepsê de bû, girtîgehê de bû, apê wî di girtîgehê de bûn. Zarokê min bi bêkesî mir ez ê bêjim. Me heta giyande Diyarbekir ji min sendin cî de. Ez heta hatim esra teng bû ez ketibûm yolcî otopêzî otopêza gî Dara li cêwtê ewa ser rê min wî nexweşê xwe miriyê xwe hanî li Licê ji xwe rih jê derket ez qêriyam çavê wî vebûn. Zarokekî min zî 20 rojî bû ez çilî bûm zarokê 20 rojî zî berka min dabû. Yek meribkî min bi me re hat ew zî gêncekî bû. Ez û wî û wê bebika 20 rojî û pênc saliyê xwe bûn. Min gihan Diyarbekir Esr bû, esra teng bû, ji min stendin, girtin oksîjenê, girtin ew kê. Saet bû dozdeh şevê lawkê min rehmet kir. Bavê wî ne li vir bû. Min dîsa tirmê layê xwe girt, min bir bir gund. Berf bû, zivistan bû. Min bir piştî wî xwe da da. Zarokê ew zarokêkî ez dibêm berka min da bû ew ê sisê ya bû di berka min da. Pay wî da zî Xwedê wanê dinê zî da. Heşt zargê min çêbûn. Yek zî 75 roj zî li ber ji ber min girtin yanê ez nexweş bûm. Ew zî ji ber min girtin. Tabî kî jiyana min qet tune bûye. Ez ê rastî bêjim. Min ne zaroktiya xwe dît, min ne qîzîtiya xwe dît, ne min bûkîtiya xwe dît, ne min dihîtiya xwe dît, ne zî ez bûm pîr, ez bûm xesû min dît. Hemî bi hêş, bi helem, bi kul, bi derd. Ez ê bêjim sal bû 1988, 87, 89 beriya wî zî hebû, beriya wî zî timî sîstem li ser serê me bû. Tiştek dibûn qaset hebûn, ez hêna zarok bûm zî. Me qasedê kurdî ji xwe re baniya seyr bikira dema bigota esker hat. Me dixist nav pota, me dixist nav poşet, me dibir dikir binê axê de vedişart. Qasetê Tayîbê hebûn û min xwe fam dikirin. Belê ez sêwî mezin bûbûm ema min tişta fam dikirin. Dema ez dibêjim kî ez zarok bûm min pênc sal zî mektebê xwend. Yanî min mekteb zî xwendiye, xwendina min zî heye. Ema min ji mektebê min ji zazakî bi zor ez tirkî hinekî hîn bûm. Belê min heyat mektebiya pir xweş xwendiye. Ez tê re xweş derbas bûme di wan evkê wan de. Min bi wî xwe yanî jiyana xwe fam kiriye, min zanibiye dinya çawa ye, min ji wê diha zî ji vê heyata xwe, ji vê emrê xwe nêkî hatiye bûye 57, min ji hêşa, min ji helema, min ji derda, min ji kula, min heyat mektebiyê xweş xwendiye. Min dema zilmê diye, min zorê diye, min hemî ji xwe re kiriye ders û ez sinava re derbas bûme. Çiqas sinavê mezin bûme jî ez tê re xweş derbas bûme. Sal bû 88, 87, 89 û 90. Dina qet mecalê neda me dewletê. Qet mecal nedidan me. Bi şev bi roj ser serê me de teyarayê wan dipiriyan, gulehê wan dibariyan, topê wan ji li cê dihatin li çiyayê me diketin, li ber mala me diketin, li her derî diketin. Dema ge ewa dibûn me çawa dikirin em li gomê bûn. Em li nav gund nebûn. Me dewê xwe di meşkê de dihîştin, belkî hûn zanin nizanin meşk hebûn. Me hebîrê xwe di teştê de dihîşt, me şîrê xwe li ser agir dihîşt, me heywanê xwe beradayî dihîşt, me can digirt em direbiyan gund, em diçûn nav gund. Me digot em her nav gund em bi hev re bin, nav gundiya de bin. Çikî li ser serê me gule dibariyan, agir dibariyan, top û ew ku dibariyan em direbiyan ji xwe re. Wek tav û teyrika barana yanê wek berfê, wek tavê, wek teyrikê li ser serê me dibariyan. Em direbiyan. Em çala çend salekî heta not û sisêya em rebiyan. Sal bû not û sisê me haziriya xwe na heywanê xwe nê zivistanê zî kiribû, me çiloyê xwe zî çinîbû, me giyayê xwe zî çinîbû. Me qûtê xwe zî pûtê heywanê xwe zî me xistibû hondir. Me mêze kir nabe, agir dibare li me, mecalê nade me. Em rebiyan, em rebiyan em hatin Elî Paşa. Timî êrîş dikirin, timî li yanê êrîşê gomê zî dikirin, êrîşê gund zî dikirin, bi tûnê goma dikirin, ne ê me tenê, bi tûnê gunda dikirin. Gunda gişkî yanê şewitandin hûn zanin zî yanê şewata Licê, gundê Licê hûn gişkî zanin. Di 93ya de em rebiyan yanê gerçekten em ji xwe re rebiyan, em bi rastî rebiyan. Me got em zarokê xwe xelas kin, zivistan hat ew ê dîsa ewa be. Em ê ka nav gunda zî em nin, em ê ku va herin. Em rebiyan em hate Elî Paşa. Me tiştê heywanê xwe mesela çiloyê xwe, giyayê xwe, kaya xwe, heywanê xwe me hinek firot, hinekî em bêjin me weke avêt em hate Elî Paşa. Em hate Elî Paşa sal bû 94. Sal bû 94 eyn dîsa gundê me gundê Bamitinê. Avêtin ser gund meha Gulanê bû, meha Nîsanê bû ez nizanim. Ji her du meha mehekî bû. Şeş heba li gund kuştin, 49 heba palan birîndar kirin. Ez ji te re bêjim 300 malî zî dan ber agir. Wanê li wê li gund bû bi piyê xwe sirabiyan. Canê xwe tenê xilas kir, can zî xilas nebû, şeş heb zaten hatin kuştinê. 49 heb bû, 39 heb bû, 29 heb bû, tiştekî ewa bû. Ez rind ew kê nizanim, tedî bira derew neyê gotinê. Wana zî birîndar bûn. Van tirmazî bi erdê re kaş kirin van kuştiya. Bi erdê re kaş kirin ez dibêjim 200 metre heye bi erdê re kaş kirin avêtin hundirê qasa motorê. Min nedî bi çavê xwe ewa diya wan kuştiya got, bavo birê wan kuştiya got, ez ew dem ne li gund bûm. Avêtin hundirê motorê anîn li cê de got me terora kuştiye. Ji zarokê di bira bû, zarokê 11 salî 12 salî bigire heta 13 salî di bira. Sêwî bûn, bavê wan tune bû. Sê heba razandibûn li erdê ema di heba kuştin yek jê filitî. Bavekî û lawkî kuştin. Bav em bêjin 95 sal zêde hebû. 100 sal hema bê emrê wî bû. Layê wî kuştin, layê wî zî bi emr hevalê me bû. Di layê apa kuştin. Ew zî hê ciwan bûn. Gundî bûn, em hemî nas dikin. Gotin me teror kuştiye, hanîn bi tevê cilê wan va, bi tevê solê wan va li Licê da bi kevçeyê kolan avêtin ser hevûdu, axê avêtin ser wan. Pay wî da Çawa kirin indi malbata dawa kir. Hê derxistin gundê me tune bû. Çar heba birin gundekî nêzê me veşartin. Ne birin gund zî çimkî gundê me şewitandbûn, qedandbûn. Çar heba birin gundekî de veşartin. Gurê gundê girê dadimê jê re dibêjin. Ew her du biraya zî ew ê sêwî bûn, bavê wan tune bû, diya wan zî seqet bû. Wan her du zî birin Dengilhewa, ew zî gundê Licê ye. Jinkê bir gundê mala bavê xwe veşart her du sêwiyê xwe. Û pey wî de gişkî şewitandin qedandin. Em zî hatin Elî Paşa, em zaten sala berê hatibûn Elî Paşa, ez nikarim bêjim. Zaten 2000 û ez bêm lêborîna xwe dixwazim 93 ya da meha 11 dawiya meha 14 yê meha 11 bû em hatin bîra min daye. Çunkî tiştêke hêş be helem be derd be kul be ji me re zilm be ji bîra min naçe qet ji bîra min naçe. Û 94 dîsa sal bû 94 em bêjin şeş me pênc me di arayê da çû gund gişkî qediya. Mata Elî Paşa zarokê min şeş hebûn. Qîzika min bû. Di do li gund miribûn. Û pênc lawikê min bûn. Min zarokê xwe ji xwe re da xwendinê. Min da xwendinê. Min hemiya da xwendinê. Ê mezin nexwend. Yanî indi salê wî piçikî mezin bûbû. 1098 de hatibû dinê. Heştê de hatibû dinê. Yanî sal 80 hatibû dinê. Ew ya min neda xwendinê. Min banê dinê da xwendinê. Min jê yek da xwendinê dersê wî pir baş bûn. Min wî da xwendinê. Elî Paşa îlkoqulê xwend qedand. Dersê wî pir baş bû. Ez ê ser wî bêjim çunkî ew derdê min e, ew hêşa min e, ew birîna min e. Feyzî Çakmak ortaoqulê xwend li Qoşiyolî bû. Fatîh lîsesiyê xwend. Pay wî de dema lîseyê qedand got dayikê got ê ji min re tip were. Li hêviya tipê bû. Dema jê re hat Fen Bilgisi Öğretmenliği hat got dayikê ez naxweyînim. Got heqê min nedan got ji min re tip dihatin got ez naxweyînim. Got ez zanim dersê min belkî we xwendiye hûn diha zanin hinkî min zî xwendiye ez ê hinek zanim ama ez qasê we nizanim. Got ew ê ji min re tip batana ew li hêviya tipê bû tip jê re nat ew ê yanê bijîşkî jê re batana. Dema ge jê re Fen Bilgisi Öğretmenliği hat got ez naxweyînim. Min lava dikirin. Min digot dersê te baş in. Min digot bi qelemê em diha karin. Em ê çizima û tişta ser qelemê ew ê çêbe. Kîngê hebe ew ê bi qelemê çêbe. Min pir jê re lavaya kir. Ez digiriyam min digot sê birayê min mirine. Bavê xwe min nediye. Birayê te pênc salî be bê xwedî miriye. Min vana jê re digot min got xwaka te heft mem xwedî kir mir. Min wî îkna kir. Min got tercîhê xwe bide kurê min. Min got ji Xezalê bezatir tune zêdê qismetê xwe naxwe. Layê min rabû wele bi zora min ez ê enha bêjim. Yanî kî belkî qismet bû, Xwedê kiribû. Min wî bi zor ew kir, rabû tercîh da fen Îstanbul Üniversitesi Fen Bilimler Bölümü jê re hat. Min şiyand, min wî îkna kir şiyand çû xwend. Dema çû zî got ez dîplomayê bînim got ez ê di hortê de bikim di ciya got ez ê perçekê bikim çavê te yek bikim çavê bavê xwe. Got çimkî ez bê dilê xwe diçim hûn çima min dişeyînin û dersê wî zî baş bûn. Dema çû hat keniya sal 2009 bû meha hezîranê bû. Keniya got dayikê min got ha dayikê bi qurba got min di dîplomaya haniye. Çar sal xwend unîversîteyê di heba hanî. Got eger kî atamam were kadro ji min re were got fen bilgisi öğretmenliği önceliğe Yanî pêşî daye ku ez karim matematîkê zî bidim. Tiştê wî dî bay balêza wî da min helaniye. Dîplomayê wî, kincê ser wî. Min helaniye. Heta 2013 bê kar hiştin. Berîka wî tije qirêdî qartî kirin. Ez ê bêjim wan qirêdî qartiya derxistibû dikire berîka layê min. Sal ji 2009 heta 2013 layê min kî pir ewk bû yanê dersê wî pir baş bûn. Wî ew kê dayîştin nedan kar. Tişkî nedan kê. Dawî de wî çar salê ge bê kar ma ew zî Dîcle Unîversîtesî de hiqûqê xwend. Dema xwe întihar kir şûnda jê re hiqûq zî hat. Rabû layê min sal 2013 bû ji xwe re ket sinavekî. Çiqas sinav çêbûne layê min diketin kê. Yanî kêfa wî dihatin dersê wî baş bûn diketin kê. Yanî têra derbas dibûn diketin kê. Xamedî got dayikê got ji min re îşqûrê da keniya. Got dayê me zeke çiqa heq pir didin yanî zêde zî didin got. Îşqûrê da wiha min dane Konya Kahramanê. Îşqûrê da îş yanî îştî olan. Kî ez ê herim îşqûrê ena serî lê dim. Xwediyê sê dîplomaya bû. Wî ji min bi dûr xist, wî da Konya Qehremanê. Layê min li wê sal 2013 çarê edarê da çû îmze avêt. Li îşqûrê dîsa min layê xwe ra lavaya kir. Min got here bayê banê ger te kiriye ê yawaş yawaş tê bigî yanî belkî heq were danê. Hema wî digotin nadin. Li wê heta 15 Temûza 2013 dîsa ez dijmêrim, ez dikevim teqwîma ez dijmêrim, çar me û 14 rolayê min. 20 sal emek da, 20 sal xewa serê sibê û dema xewa wî dihat min digot razê dîsa dersa xwe dişixuliyan. Xebat kirin dersa xwe ra ez dizibiriyan saet sê û nîvê şevê ez serê layê min ketiye nav kîtabê bi xewba çûye. Û feqîrî bû, em koçber bûbûn, em talan bûbûn, em ji gundê xwe rabiya bûn. Qelem û sîlgiya ji erdê ji xwe re herdaniya. Benîşt û datiliya difirotin dema ge ji xwe mekteba ortaokulê û îlkokulê dixwendin. Û layê min ji min bi dûr xist, layê min da Konya Qehremanê, da Îşqûrê û layê min li wê çar me û 14 roma. Çarê Edarê de sal 2013 çû îmzekî avêt li wê bû memûr ji min re li wê qaşo bû îşqûrê de bû îşçîlo. Dîsa sal 2013 15 Temûzê yaziya xwe yaz kir û mektûba xwe ji min re yaz kir got heq tune hiqûq tune ez roja înê ji îşqûrê derketime ege ez roya dişemê ez ê di naçim îşqûrê naçim ser wê bîlgîsayarê. Ez çar sal nikaribûm rabim ser xwe. Min nefes nikaribû yanê rih li min hebû ema çunkî hêşa lay min ez nabêjim ez ji bo hemiya dibêjim bo hemî dayika dibêm ez ji bo hêşa hemî dayika dibêjim ema ê min zî yanê vê mirina ewa li xwe çêkir xwe zîkakî min bidiya min bihişta layê min kîja rê didan ber xwe bira bida ber xwe bira li rêya xwe biçûna min zî bigota oxira te ye xêrê be Bira layê min nebûne qatîl. Ez nebûme qatîlê layê xwe. Ez niha çi qazî li dinê bimîne ez xwe her wekî ez xwe qatîlê layê xwe dibînim. Ama qatîlê layê xwe ez ninim, layê min nine. Êkî heqê layê min nedan min, nedan layê min ew qatîlê layê min. Êkî heqê layê min nedan layê min, layê min 20 sal xwend. Dibên kî we neda xwendinê, na bavê min. Ne xwendin ne ew kî. Nade. Heq tine, hiqûq tine, edalet tine. Ez ji bo hemî ciwanê hemî dayîka dibêjim. Bira nebêjin dayê çima ji bo hêşa xwe got ji bo me nebû. Ez qurbana hemî dayîka bim, birîna dilê hemî dayîka bim. Ez qurbana ciwana hemiya bim. Dema ge hilbijartin çêbû, ji xwe ez 2017 de min tedawiya xwe qebûl kir, ez hinek karbûm hindik. Ji 2013 heta 2017 ez nikaribûm rabim ser xwe. Ez nikaribûm laçika serê xwe zî bipêçim. Keçika min ji min re dipêça. Piştî wî min tedawiyê qebûl kir. Ez hebê ez psikolojîk men çûm yanê. Min tedawiya xwe qebûl kir. Ji 2017 de heta ena ez î eger kî li ku da ew çêbû ez di nav da bûm. A miletvekîlî hilbijartina wan zî çêbû ez tê da bûm. Bi stranê xwe zî ez di nav da bûme û ez ê di nav da bim zî bi her tiştê xwe. Vê hilbijartina belediyê çêbû. Me dîsa zî me ji xwe biroya bekir ez tê da bûm. Heta ji 13 Sibatê heta 31 Edarê me ji xwe ew kir. Me. Di nav wî de birçîbûn çêbû. Em baz dan li wir zî, baz dan li wir zî. Me ew dikirin dema ge şadeta Zilkîf Gezen hat, şehîdê me hat, ez ew şev ranezam. Ez heta sibê ranezam. Ez giriyam. Birçîbûnê de bû, ê me bû, lawê dayikekî bû, lawê me bû zî ê me hemiya bû. Ez ew şev heta sibê ranezam. Ez ji bo dayika dibêjim, ez ji banga min dayika zî heye, li mêra zî heye, li hemiya heye. Bira rabin li qarşî zilmê rabin law. Ez ê zî heta rojekî yek nuqtekî xwîn zê di damara min de hebe ez ê li pay heqê ciwana bim, pay heqê kurda bim. Em zî kurd in, Xwedê me daye, dinya mezin e, fire ye, para me zî tê de heye. Bilbil ser şaxê ci xwe hejde xwe îne Best û helbesta ser diweşîne Dilê bilbil bi kul û birîne Dilê bilbil bi kul û birîne Wek min hecarek kez heb xwe îne. Wek min hecarek ez heb xwe îne. Bilbilo lo xerîbo bilbilo Bilbilo lo mehkûmo bilbilo Bilbilo lo xerîbo bilbilo Bilbilo lo mehkûmo bilbilo Bilbilo lo xerîbo bilbilo Bilbilo lo bêkeso bilbilo Helbesta bilbil çi xwe ji dil tê Axîn û nalîn ji cihî gera tê. Helbesta bilbil çi xwe ji dil tê, axîn û nalîn ji cihî gera tê. Ew jî wekî min li zora wî tê, ew jî wekî min li zora wî tê. Hêlîn xirab û xweyn ji baska tê. Hêlîn xirab û xweyn ji baska tê. Bilbilo lo koçero bilbilo Bilbilo lo xerîbo bilbilo Bilbilo lo mehkûmo bilbilo Bilbilo lo koçero bilbilo Bilbilo lo xerîbo bilbilo Bilbilo lo mehkûmo bilbilo Wek min xweynî ye koçer û jar e Li ber xirab û hêlîn û war e. Wek min xweynî ye koçer û jar e. Li ber xirab û hêlîn û war e. Pepûk maye û birê û çare. Pepûk maye û birê û çare. Şûna lûsê wî mexel bû mare. Şûna lûsê wî mexel bû mare. Bilbilo lo koçero bilbilo Bilbilo lo xerîbo bilbilo Bilbilo lo mehkûmo bilbilo Bilbilo lo koçero bilbilo Bilbilo lo xerîbo bilbilo Bilbilo lo mehkûmo bilbilo.